انجامنامه شیوراژن بێواژەیە کوک چالاکیên ئازادiyê yên gelan û jinan di sala 2011 de li rojhilata navîn dest pê kir bi pêşketinên çend mehên dawî re derbasî qonaxekînû bû. Di nava şevên 13 salan li ser axa Sûriyê re rûdane encamên herî giran jinan jiyan kirin. Di nava vê demê de ji tecawuzkirina jinan heta li bazaran firotina jinan ji serîjêkirina mirovan heta tinekirina mîrasa dîrokî çandî sûcên giran yên şer hatine kirin. Bisaya tekuşîn berxwedan û fedatiya Arîn Mîrkan, Avesta Xabûr, Rêvan Kûbanê, Jiyan Tolhildan, Sosin Bîrhat, Seada, Hind, Qamer, Şemîram Xabûr, Wîdad Yunan, Eleriya Yaqûb û jinên ku hîna di tunelên şer de li ber xwe didin, bi fedatiya van jinan Daeş û hêzên dagirker têkçûn. Bi dayîna berdenên ew çend giran li Bakur Jilatê Sûriyê sîstemekî nû ya xwedespêrê netewa demokratîk hate afrandin. Di vê sîstemê de jin ji xweparastinê heta siyasetê, ji çand û hunerê heta aboriyê, ji sîstema edalet û perwerdeyê heta ekolojiyê li her qadî rêxistinekirî misoger kiriye. Ev pergar rêxistiniya ku ji aliyê jinan ve hatiye ava kirin û ji vê jî jinên rojhilata navîn û cîhanê hêz û ilhamê jî digirin weke şoreşa jinê binav kirin. Jinan destkeftiyên xwe bi hevpeymana civakiya rêveberiya xweseriya demokratîk a Bakur Jilatê Sûriyê bi garantî kirin. Niha jî emweke jin dest bi xebatên amadekirina hevpeymana civakî ya jinan dikin ku ev weke gaveke misogeriya pergala jinan û azadiya jinan zêdetir bike û bi vê yekê em dixwazin destkeftiyên nû li van destkeftiyan zêde bikin. Rejima Baez a ku bi salan gelên herêmê jin bawerî û çandên cuda te pisandin hate hilweşandin. Faktora bingehîn arê li ber helweşîna rejima Baez vekir daxwazên demokrasî û azadiyê tu nehesvandin û tepsandin bû. Pêkanînên antîdemokratîk, yekperest, angonîzî nîzameke otorîter a navendî ava kiribû. Ev hek ku xwedî dîrokekî qedîm e û tebahiya dîrokê gelek gel û baweriyan bi hev re li ser jiyana di encama kiryarên vê rejîma orêter û şerê 13 salan ev çend bi hev re jiyana gelek zirar dît û gelan êş kişandin. Tenê pergaleke ku hemû ciherengiya li ber çavan bigire wekûhevîxwazî û demokratiya vê çanda jiyanê bi hev re dikare jî nû ve şîn geş bibe. Sûriye jî wê demê dikare bibe Sûriya hemû kesê li Sûriye dijî. Di nava 13 salên bûrî de tevî gevên şer û êrîşan jî rêveberiya xweseriya demokratîk a Bakur Jilatê Sûriyê ev yek bi perspektîfa netewa demokratîk xist meriyetê. Ji bo ev sîstema ku serkeftina wê isbat bûye belavî tebahiya Sûriyê bibe pêwîst e bilez xebatên bi bandor bêne meşandin. Piştî rejîma Baezê careke din hewildanên avakirina dewleteke onêter navendî hene ku tê de mafê jinan û gelan nas nake. Bawerî û çandên cuda dibin tehdîdê de dihêle. Di rewşeke wisa de wê derî li şer aloziyên nû vebe. Berdenên ku medane, êşên ku me jiyane sibe roja bi milyonan mirovên ku hatine koçberkirin û tehlûkeya ku jin û gelên li herêmê dijîn bi taybetî dike ku jin bi rengekî çalaktir tevlî vê pêvajoyê bibe. Bihara gelan li rojhilata navîn encik bi azadiya jinê pêk were. Em weke jinên li Bakur Jilatê Sûriyê dijîn ku felsefeya jin jiyan azadî ve guheriya û bûye sîstem em bang li hemû jinên li Sûriyê dikin û em dibêjin. Em weke jin înisiyatîfê bigirin dest û ji bo Sûriyekî azad û demokratîk têkoşîna hevpar geş bikin. Li dijî polîtîkayên qirker û şeriyên desthilatdariya mêr em xwe biparêzin û bi destê jina Sûriya nû ava bikin. Li ser vî esasî şêwra me gihîşte van biryaran. Yek, deklarasyona ji aliyê Meclisa Jinên Sûriyê ve hatiye elankirin ji bo destekkirin û jiyanî bibe divê bi awayekî çalak di pêkanîna wê de rol were lîstandin. Dido, meşandina xebatên bi bandor ji bo misogerkirina mav û azadiya jinan ku di hevpeymana civakiya herêma rêveberiya xweseriya demokratîk a Bakur Jilatê Sûriyê de hatiye misogerkirin ji bo destûra nû ya Sûriyê esas weregirtin. Hemû herêmên dagirkerî yên Bakur Jilatê Sûriyê werin vegerandin.
و کوچبرین وان دران جار دلوگرن سرجه وارن وان. چار دنمک کنده تمام کردن و اعلان کردن پیمان جواکی یاجنان دو باکور جلات سوریه. پنج بنونرتیا پیویست جژن همو گل باوری و چار دن لسوریه دژین بجداربون جسدی پنجی جژنان د کنگره اجتماعی یا کو تل پلان کردن جبو آبا کردن سیستم کنون لسوریه ورا لدار خستن. شش ده حکومت تنکید تبلیغون جنن کو اراده جنه تمثیل بکن. هفت جند کمیته نفساندن دستور بنگهین ده جه بگرن. هشت دمجارا مافی جنان ده تسی نوردار کردن را دستور نایداین. نه دستوردان لسر کار کردن پرورده مافین گر و گشت شیوه جیانه و کین جن نین کردن دا کو کاربن بوان خوب بجین. ده رهبریا خوسر آبا کورجلات سوریه ده توکه تأمینات آزادی جنه وردیتن. چه راجنا؟